Hêvîdar dema we xweş be hûn li nava daristaneke Kobanê ne. Demeke tê nîqaşkirin ku paqijiya daristanan divê li ser milê her kesî bê, divê xwedî lê derkevê. Ev mijar giştiye çi astiyê, giştiye ku? Belê Rûdîn dema te jî xweş be, sibeha te jî bi xêr be. Ji bajarê Kobanê em niha li daristana daran in ya ku beriya bi salên dirêj ev li daristan hatiye çêkirin. Dema beriya hîn rejîma Be'es dema ku li vê derê bû salên kevin de ev daristan heye. Ev daristan tê de bi hezaran dar têne dîtin. Ji demên kevin de û heta roja îro xelk di rojê xwe yê betlanê de taybet hin caran piştî nîvro demê biharê, havînê hin caran zivistanê bi şev jî tên ji xwe re agir dadidin. Yanî şevên vê derê gelekî xweş in, rojên vê derê gelekî xweş in. Di Kobanê de gelek deverên xweş hene. Hin em dikarin bêjin her kesê ku kur hez bike diçe li wir rûdine, seyranekî xwe bi malbateke xwe re li wê derê çêdike. Lê piranî kes xelk em dibînin ku di roja înî de dema tu derbasî vê derê dibî va daristana di bin koka her darekê de malbatek di di ilem hene. Ev cih jî em bêjin rastî jî ji bo xelkê Kobanê cihekî pir xweş e. Lê tên kêf û seyrana xwe di roja înî de li vê derê dewam dikin. Lê em ji bîr nekin ku li pişt xwe mixabin bi dehan qirêjahî dimîne wekû paş me dibînin. Yanî dîsa jî hinekî hatiye paqijkirin kêmekî lê dîsa em dibînin yanî tên xwarin dixwin wekû ku te bi bîr anî tên rûdinin sohbet dikin bi saetên dirêj li vê derê dimînin lê li pê xwe çopê xwe dihêlin yanî kesê hane temenmezin ku her kes ji xwe de dest pê bike zarokê xwe perwerde bike li ser Bingehê paqijiyê li ser bingehê ku parastina xwezayê, dar jî wekû giyanekî zindî ne, çawa xwedî li wê derbikevin, çawa ku hezkirinekî zêdetir û mezintir di navbera xwe û xwezayê de bidin avakirin. Lê mixabin yanî rastî jî ev demeke bûye pirsgirêkekî pir mezin ku hiştiye. Xelk hîn bêhtir meselen yanî li vê ne miqayît be û hîn bêtir her ku darê qirêjtir dibe. Lê em bêjin di şaredariya Kobanê de cihekî berpirsiyar heye, ekîbên paqijiyê hene. Em dibînin ku her sibeh çavê xwe her kes ji xewê vedike piştî saet heyştan derbasî karê xwe dibe lê ewna ji saet çarê sibehê de Ji saet çar de çavê xwe vedikin ji bo ku vî bajarî xweşik bikin, paqij bikin. Cihê sereke yê paqijiya wan jî daristana Kobanê ye. Ev daristana ku ji salên kevintirîn de hatiye çêkirin ji bo xelk bêhn vedanekê lê çêke, ji bo xelk hinekî kêfxweş bibe. Lê sed heyf û mixabin ku darên Kobanê bi vî awayî ketine vê rewşê ye. Gelek caran me xistiye rojev. Lê xelkê ev paşguh kiriye, ev jî cihê mixabiniyê ye. Ji bona wê jî pir kes diwestin, yanî bira karmendên paqijiyê yê şaredariyê yên ku keda wan ya pîroz her roj di nav van daran de her kesek, her malbatek yanî ger ku ji xwe de dest pê bike paqij bike wê rewş niha ne bi vî rengî biya xweştir biya, hîn şînkayî bîtir biya. Rastî jî yanî cihê. Em bêjin acizbûnê ye. Her kes dibêje em paqij dikin yê dîtir pişt xwe û bi vî awayî dihêlin lê ne bi vî rengî ye. Gerek e her kesek dema ku rûnişt sohbet kir ne tiştekî zehmet e derdora xwe paqij bike wekû ku çawa hatî rûniştiye bi wî awayî jî bihêle. Niha ji bo ku em bizanibin çi zehmetî tên jiyan kirin, kesê hane ku bi vê mijarê de mijûl dibin bi çi tengasî re derbas dibin, çi ji xelkê re dibêjin, dengê xwe, gotina wan ji bo xelkê çi ye bi me re ye. Berpirsê em bêjin ew jî beşek ji şaredariya Kobanê ye berpirsê em bêjin beşê yanî yê parkan û dar û daristanan bi me re ye mamoste Mehmûd Zîto. Mamoste em xêrhatina we dikin, spasiya we dikin û ev derfetê xwe ji bo me veqetandiye. Rastî jî keda we kedekî pir pîroz e di nav xwezayê de, ew jî giyaneke zindî ye. Hûn çi zehmetî dibînin? Çima heta niha ev pirsgirêka dewam dike? Qe we rayek ji vê pirsgirêkê re nedî? Spas ji bo te û ji bo qena Ronayî. Teban ku wextê rewşa Kobanê ne wek rewşê bajarî dîtir e. Rewşa Kobanê te dî di heta berî sê mehan, sê hîvan. Ew di şer û pevçûnê li ser ava Sedê Tişrînê dihat, beda ava Tişrînê dihat û li derdora Kobanê dihat. Yanî em di rewşekî xerab re derbas dibûn. Lê eva sê ve mehê ku ji sê mehan û vir de ez dibêjim şaredariya Kobanê Yanî bi şev û bi roj kar û barê xwe dikir ku kanibê miletê xwe bide razîkirin. Em jî beşek ji wa beşê şarederiyê Kobanê ne. Bi Xwedê ku ez niha ji te re bibêjim belkî baweriya ew kesî hane li Kobanê dîtir. Saet 5 û nîvî sibê em radibûne ser karê dar û berê Kobanê ji ber ku ev kêmasî berê çêbî em karin bi wa kêmasiyan jikin. Lê hêviya me ew e ku miletê Kobanê ji me re bibe alîkar. Eva daristan yek ji wa mînekan e ku miletê me heger nebe alîkar bi Xwedê vê daristanê tenê şaredariyak jê re lazim e. Yanî va yek ji ew e dibe her derekê, her bajarekî, her deverekê em bêjin komînekê Divê şaredariya xwe re bi saziyê xwe re bibe alîkar ne ji bo şaredariyê tenê. Heta em divê nahiya emniyê dîsa ku heger komîn û milet ji asayîşa me re nebe alîkar wê bajar xera bibe. Niha mamoste mijara paqijiyê li aliyekî û mijara nebûna haşî temaşevanan û we hawiyatan yanî hawiyat jî qet nînin yanî Em bêjin nivîsên ser her navberekê hebûya mesela nivîsên hişyariyê ev jî fayde dike. Çima ev tiştekî bi vî rengî we heta niha li vê derê çênekiriye? Wala înşallah em bê projeyê ji ji pê re tedên şarederî ew nikom ew meşarî'ê û tiştiyê meztir bikiranim lê bi nihêrandinê min û gor ku ji me re hatî wê salê ji pê re Em bêjin mîzaniyekî gelekî giran û hêja ji vê daristanê re were ye. Ji ji em bêjin şima Şex Sûriyê de. Belê herî dawî jî dixwazim bipirsim dema ku roja înê hûn tên piştî ku hemû kes li vir rûdine sohbet dike em bêjin roja xwe yê betlanê li vir derbas dike dema ku diçin û li pê xwe em bêjin nepaqijiyê qirêjahiyê dihêlin. Yanî hûn çi dibêjin ji wan kesan re? Kesê hane ku ne xema wan e jî qet. Bi Xwedê ez dibêjim ev daristan a her malekî ji malê Kobanê ye. Ne a mala min e, ne a mala te ye, ne a mala ti kesî ye. Her malekê ji wan malan e. Bi Xwedê pir caran em hatine di ne di ew ê karî dewamê de dibî êvaran jî me hatî ji malan re gotî xê bes vê qirêja xwe çenekine va deran. Lê enî tî sibe de bê vê derê rûnî ne ez e bê marim. Vaya mala te ye. Heger ku tu tu dixwazî mala te bimînê paqij, dibê tu bêlinî daristanê me û karendarê me jî bimîne paqij. Wey gelek spas keda we ya pîroz sax be. Sax bê. Spas ji bo te û ji bo te ji vanê ronayî. Wê saet xweş înşallah sax be. Xweştir ser çavan. Belê Rûdîn mizgîniyek ji bo xelkê Kobanê di sala li pêş me de wê projeyekî berfereh yên îşixan yên hawiyatan yê ku şûna va toza niha di dema niha de dema em bêjin bayek tê toz radibe wê hemû projeyên nû bê çêkirin lê gerek e em ji îro de dest pê bikin her kes ji xwe de dest pê bikin xwedî li xwezaya xwe derkevin xwedî li dar û berê xwe derkevin zarokên xwe perwerde bikin li ser bingehê paqijiyê ji ber ku xweza Her tim ji paqijiyê hez dike, ew jî rihek e wekû her mirovekî dixwaze derdora xwe hinekî dirust be. Ji bo vî awî jî gerek e em xwedî li tendirustiya xwe derkevin ji ber ku ku em dema van deran cihê xwe şûna xwe paqij bihêlin wê xwezayekî bedew, bêqirêjahî û tendirustî bê çêkirin. Belê. Spas ji bo we hêvîdar û ji bo mêvanê we. Gelekî spas.